Piştî 5 salan nûjenkirinên berfireh demjimêra binavûdeng Big Ben gelek nemaya dê amade bit. Karên berfireh jê rehatine kirin ji bo vegerandina ciwaniya Burca Elizabeth ya wî serdemî. Nêzîkî 100 milyon dolar tê çûne û ji sala 2017 heta niha nêzîkî 500 kesan li ser kar kiriye. Ew beşeke bi nirx ji mîrata Brîtanyaya, renge ya cîhanê jî bî. Pitir ji 100 salan ku zenga wê lê dide, ew simbola dîmokrasiya Perlemanê Brîtanyaya. Em qerdarên pêşînanên xwe yên serdema Vîktoryayê ne ku ev cihê ecêb çê kirî ji bo ku vegerînîn di baştirîn rewşda û li gor 100 sala 21 wê biguncînîn. Di bin qatên rengên reş de bi sporan rengê orîjînal yê hejmare û kilîlkên serrûyê wê dîtin ku şînekî prosî bû. Careke din ji rengê reş guherîn û kirine rengê şîn. Niha rûyê wê bi enerjiya LED ve têne ronîkirin. Ev birce li sala 1859 ji aliyê Charles Barry û Augustus Pugin ve hatiye dîzaynkirin. Beşek mezin ya vê bircê hatiye nûjenkirin û tuwalêtek û asansorek jî bû hatine danan. Me yek bi yek burxî û waşirên wê û hemî tiştên din ji qalibê wê bixwe yê nava bircê da ji hev kirine. Me yek bi yek sehawan perçeyan kir û me paqij kirin, nû kirin û reng kirin. Ew perçeyên ku pêdivî çêkirnê bû me serrast kirin. Nûke em twê qonaxê dane ku her tiştî vegerînîn em hêdî hêdî vê demjimêrê pêk ve girê didîn. Zengila saeta binavûdeng ya Big Ben yek ji wan nîşanan e ku ev birce bê hatiye nasîn û baş maye û ev e yêkem car e piştî 5 salan meha yek ya îsal di nîva şevê de hate lêdan. Niha ew dikare bi mekanîzmekî nûjenkirî serê her saetê bi xwe lê bide û wê dawiya salê ji bo xelkê û geştyaran amade be.